پشتیش نافچونا چکدارên Dewleta Îslamî Daeş li Mosulê û azadkirina bajarî çendîn kes hatine bêserûşînkirin û heta nûke çi ji çarenivîsê wan neyê diyar e. Malbata du polîsan ku her du birayên yek bûn li rojên dawiya ji navçûna Daeş li Mosulê hatine girtin û heta nûke bêserûşînin. Bê goreyî gotinên kes û karên wan ku hêzên Iraqê ew ji zîndanên Daeş derînayne û li cihekê nediyar hatîne zîndankirin û heta nûke çi pêzanîn li ser nînin. Piştî em azadkirîn, hikûmetê ew girtin û wênên wan belav kirin. Kurê min Mehmûd li paşiyê bû û Sead birayê wî li pêşiyê bû. Belê gelek zeyîf bûyne. Hemiyan kirasê şîn di berda bûn. Leşkerek li pişt bû. Başe hewa Mosul azad kir. Hewa zîndaniyên girtîxaneveya birin. Başe kanê kurên me. Hewa kî ve birîne, me jî ew divên. Ewan zarok jiyên heyn. Ewan çi ziyan negihandîne kesekê. Di vê veneyê de diyar e ku hevjînê min têda ye. Belê her wekî vê veneyê min cihekî din jî dît. Ew wisa destên xwe bilind kirine ku ramana serkeftin û azadkirinê dide û cilên wan hemûyan wekî hevdû ye û wisa xwe ya dike ku rûyên wan hatiye tiraşkirin. Watê wisa diyar dibe ku ew ji destê Daişê hatiye azadkirin. Ev jî deyka gencek ye ku heta nûkeyê bêserûşîne û bêgoreyî gotinên deyka wî ku kurê wê werzijvan bû gelek yêdîr bû ji Daeş û hêzên çekdar. Lewma ew sersormanin ku kurê wan hatiye girtin. Bi Xwedê em nizanin kê birine, kê beserûşin kirine. Em wekî malbata wan heta nûke bû me tiştek nehatiye ji layê hikûmeta Iraqê û min seredanê gelek cihan kiriye û min seredana parêzgehê jî kir û min pêzanîn dane wan li heta nûke tiştek diyar nebûye û em çi jî nizanin û em nizanin kê girtiye, em nizanin ka heştê girtine yan layenekî din. Bêgoreyî amarên fermî ku li rêkeftî hejdê aba îsal civata parêzgeha Mosulê li jinek pêkînabû ji bo dîvçûna kesanên bêserûşîn ku jimara wan heta nûke gihiştiye zêdetirî 4000 kesan ku piştî azadkirina bajarê Mosulê û heta nûke. Kawa Emer Dengê Emerîka, Mosul.